Belê temaşevanên hêja em her li Parîsê dimînin. Li gel Serokê Federasyona Komeleyên Kurd li Fransa Şukrî Berwarî em dê mijarê bigirin dest. Silav bo te kekê Şukrî. Kek Şukrî nuha xwepêşandan îro jî berdewam in li Parîsê. Gelo yanî ew gumana ku li ser vê bûyerê heye, dilgiraniya ku hîn jî Fransayê ev rewş eşkere nekiriye, di wê derbarê de destpêkê de nirxandina te bigirim. Belê destpêkê de rêz û newaziş Van qurbaniyên duhî bûyne qurbaniyên êrişa hovane ya li ser senterekî kulturî li Parîsê. Bêguman em hemî kurdîn û em pê têşîn û dilê me gelek yanî bi kes û karê van qurbaniya ye dest pê dike. Em daxwaza silametiyê birîndaran jî dikeyn û em hêvîdar în eva nebîte egera Xwedê ku xwepêşandan gelek mezin û tundûtûjî bikevîte nav de. Em yanî wek revenda kurd Vê yekê ditirsin ku sibehî di xwepêşandanan de karên ne baş bên kirinê, tundûtûjî bête kirinê. Lewra heta ku hikûmeta hikûmeta Fransî diyar neketin heta ku hikûmeta Fransî nasnama û egerên vê Hêrişa hovane diyar neke, dîtina min guman dikim gelê Kurd bi giştî heye û rehet nabe. Em wekî dibêjin nasyonalîta Fransî heye di teqaidê de ye lê em ditirsin guman heye destek li pişt wî hebîtin û ev mirove pal dabîtin ê êrişê bi encam bide. Kekê Şukrî nasnameya wî kesê terorîst ew kesê êrîşkar gelo hatiye eşkerekirin ji ber ku li gor agahdariya me di medya Fransî de derbarî nasnameya wî de hin agahdarî ku derketî hene. Belê û heta ku nûke wekî wezîrê navxwe yê Fransa Erdogan gotî Fransî ye bi regezname welê gumana hey ser esl û nifşê wî belkî Qewqazî bîtin, salan e li vir e yanî jiyana xwe li vir temam kiribîtin lê wek fermî Fransî ye lê ne merge ku Fransî bît belkî êkî pal dabîtin tu dizanî ev rê Ewropa ye Rûskarî têkî pal detin şîna xwe tiştekî diketin. Lê heta ku nûke otorîta Fransî ne egerê hêrişê diyar kirîne, ne nasnama diristahî jî aşkera kiriye. Ji ber wê yekê li ba revenda Kurd giştî hemî layenên xwe ve guman heye. Hêvîdarî ji Desthilata Fransî di demeke nêzîk de egerên bûyerê û kî pişt vê bûyerê ye ne ku vê ev mirovê bi tenê wek kirbîtin. Belê. Keke Şukrî nuha bêguman ferqekî gelekî mezin heye ger ev êrîş êrîşeke regezperestî be yan jî êrîşeke terorîstî ku armanca wê yanî Civata Kurd bê li wê derê, komelgeha Kurd bê li li Parîsê. Di wê derbarê de yanî formulekirina vê êrîşê ji alî Fransa ve heta niha çawa tê nirxandin û diaspora Kurd, revenda Kurd li Fransayê jî yanî daxwaza di vî warî de daxwaza çi dike ji ber van dilgiraniyên ku nîşan dayî? Bi awayekî fermî dibêjin ku mirov vî mirovî êrişkar teqel ser şeqamê bîte. Eger ser şeqamê bî dibîte êrişek regezperestî. Dibîte hêrişeke regezperestî. Lê eger armanca wî ew bingehê rewşenbîrî yê xetaya bîtin, bi armanc girtibîtin, û yan jî hinek kes li pişt wî hebin par dabin vê kiryara hûkane biketin, wî çaxî dibîte kiryareke terorist. Çimkî armanc, dîraset bû kiriye, berhevî bû hatiye kirinê û armanca wî cihekê taybet e, kurd in. Wî gavî dibîte êrişeke terorist. Lewra revenda Kurd bi giştî heta ku abûkayên vê vê bûyerê dawa dikin em gazinde me heye ku boçî heta ku nûke bingehê di rewşenbîriyê di Kurdî çi zêrevaniya fermî ya hikûmetê dernebî. Eger wisa bîtin berî deh sala jî hêrişkar hatibû ji tevî sê jin hatibûne kuştinê. Ev kiryare wê berdewam bibin çimkî rêzmeşker hene. Lê eger hat û çû zêrevanî hebî ji alî hikûmetê ve belkî ev tişte rûy neden yan jî bi zehmet rûy biden. Ev e daxwaza gelê me revenda Kurd Fransa û li seranserî Ewropa ew e zêrevanî hebî dayê hikûmetê bû bingehê rewşenbîrî taybetî ne bingehekê partiyeke siyasî ye. Keke Şukrî her wiha ev bûyera diltezîn, ev bûyera terorîstî ku li hemberê revenda Kurdî li Franseyê li Parîsê rû dayî, karvedanên Kurdistanî her wiha karvedanên navneteweyî jî li pey xwe anîn. Olaf Scholz, Emmanuel Macron, Joe Biden bi xwe, Antony Blinken, Serokê Hikûmeta Herêma Kurdistanê, Serokê Herêma Kurdistanê, Hikûmeta Kurdistanê, raya giştî Kurd bi giştî ev ev bûyera terorîstî şermezar kir. Li Franseyê xelkê Franseyê di wê derbarê de nêzîkahiyekî çawa nîşan dide, medya Fransî nêzîkahiyekî çawa nîşan dide, taybetî jî hikûmeta Fransî ku dostê miletê Kurdistanê tê naskirin. Belê mixabin ege qedera me Kurda ew em ne yekîn lê ev bêrên han me li hev kom diketin li ser astê diaspora Kurd ez bawer dikim sojiyeka bênayê heye dilsojiyeka gelek bihêz heye em nabêjin çila hêriş li ser hatiye kirinê em bêjin miletê Kurd dezgehekê rewşenbîriyê Kurd hêriş li ser hatiye kirinê me Yanî em hesab nakin çi reng hebîtin wan wan bingehê rewşenbîrî de, ew ne hesaba me ye. Lê em wek revenda Kurd, wek diaspora bi cidî em em hevsozîn û hevxemê vê bûyerê ne û qurbaniyê wan. Li ser astê Fransî bawer bikin ku ez li me kar dikim îro bi dehan kesên Fransî wek Heta ku yanî wek hatine taziya min gotî serê we sax dîtin. Eva li ser astê cemawerî, li ser astê medya jî bawerin hewa dît ku hikûmeta Fransî serok Macron ve bi wezîrê navxwî ve û namûneteyên Fransî ez bawer dikim bi wan nexweşe rûdane wekî te gotî peywendiyek dûr û dirêj kulturî û siyasî û aborî di navbera gelê Kurd û Fransî hene. Rêkxweşkerek berdewambûna van peywendiyan e. Lê mixabin xwepêşandan an ev hêrişek hovane yê rêkestane bijê terorîstî belku kartêkirinekê li ser moralê mirovî bikin lê bawer nekin kartêkirinê li ser berdewamiya van peywendiyê pêjûyî bikin bera gelê Kurd û gelê Fransî. Spasiya te dikim Kekê Şukrî Berwarî Serokê Federasyona Komeleyên Kurd li Franse ji Parîsê li gel me bû.